Dünyayı da dü mezhep heye. Yek mezhebi şeytan, yek mezhebi Adem. En bazı mezhebi İmam Şafii, Hanefi, Hanbeli, Maliki nakın. Em destpêka dünyayı, bazı destpêka dünyayı dikin. Gava Xwedê Teala Adem û xanima wî xoliqan tevê şeytan ku imtihan kirin. Wê şaxê ji wê rojê heta îro du mezheb di nava insana da em bê gelekî pêşketiye. Yek ji mezhebi Adem, yek ji mezhebi şeytan. Gava Xwedê Teala şeytan çêkir. Afû gava Xwedê Teala Adem çêkir. Ji şeytan ra meleket ra got Adem çê dikim û jê re her secdê. Tev jê re çû secdê ji xêdî îblis ne çû secdê bu kafir esyana Xwedê kir em bê xeta kir, sûç kir. Her wisa Xwedê Teala Adem û Hewa di cennetê de bicî kir got temamê cennetê te tenê ji vê darê nexwe. û got şeytan dijminê we yan we nexapîne. Heşar jî kir. Got şeytan dijminê we nexapîne ji vê dara nexwe. Şeytan çû ew her du xapandin, garandin, ji rê derxistin ji darê xwar. Dema Xwedê Teala pirsî ku çima we ji darê xwarî? Ji Adem pirsî. Adem aleyhissalatu vesselam ne got teqdîrî ilahî bû. Qedera me de hatibû nivîsandinê. Tiştê Xwedê kiribû te kiribû em nikir pêşderketa te nivîsandû me jî kir. Adem û Hewayê got çi qala. Sûreya E'raf ayet 23 qala Adem û jina xwe bi hev re gotin Rebbena got Rebbê me zalemna enfusena got me nefsa xwe zulm kirî. Got me sûcî kirî. Xeta me kirî. Ne got te qedera me de nivîsandî, ne got teqdîrî ilahî bû. وَإِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Eğer tu günê me ve neşîre, sen ne nixîmîne. Tu rehma xwe li me neke, em ê biş kesê zirarker. Adem aleyhissalatu vesselam li vê dera got sûcê min in, xetayê min in, ne got te qedera me de nivîsandî, ne got qedir teqdîr ilahî bû. Her wisa Xwedê Teala ji şeytanê laîn jî dipirsin. Te çima Adem ra secde nebir? Qale şeytan go Sûre E'raf ayet 16. Febima eğveyteni. Sedem ku te ecrê derxistin. Te ez birim helaketî. Ku min secde Adem ra nebide. Ji rûyê Adem da ecrê derxistin birim delaletê. Em bivêjin لَاَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Ez ê li ser rêya te rast û durust rûnim pirê wan ji te ra ibadet nekim. Em bivê ji te re şikir nekin. Wê gindin ayet jî heye. Di vir de şeytan Xwedê re got te ecrê derxistime, sûcê xwe qebûl nekir û Adem aleyhissalatu vesselam wî jî guneh kir, bê emriya Xwedê kir, sûcê xwe qebûl kir. Anha milletê me piranî ser mezhebê şeytana. Tişkî gunehekî dikir divê Xwedê em ji dergahê xwe avêtin. Xwedê qedera me de nivîsandû. Teqdîr û qudretî ilahî bû. Ma tu dikar pêşa qedera Xwedê bigire. Sûcê xwe dikir sûyê Xwedê Teala. Xwedê Teala sûcdar dike. Xwedê Teala sûcdar dike, iftira dike sûyê Xwedê Teala. Eyn şeytan çawa kir? Li Adem aleyhisselam Hewa wernekir. Adem aleyhisselam û Hewa xanima xwe got me nefsa xwe zulm kir. Tu sûc dikir, tu xeta dikir, tu gunah dikir. Xwedê Teala di qedera te de nenivîsanî tu bike. Tu di kîna Xwedê dinivîsîne. Lewra kîramen katibîn heye.